Belê. Abdullah can te dengbêjê me jî gudarî kirin. Taybetî. Yanî hûn hûn xwe xwe jî tey dinivîsin da çîrokanek her destanek çîrokek e jî ne hûn jî çîrokî nûjen dinivîsin. Belê. Hûn vana jî tesîr dibin ne van de. Tesîra çawa yanî her tiştê min ev e. Her her tişta ku min nû afirandiye ên li ser yanî ev tunebûna ev tunebûna yanî niha ev dengbêjên hinê her rengê wan her dengê wan wek bêhna kulîlka dide van rihê me û geş dide û ev destanên kevin jî ên Kurda çîrok û metelok û destan in wek wan bêhna kulîlka çawa ew deng dide wan rihê me ew çîrokên kevin jî ew bêhna wek bêhna kulîlka dide nivîsevaniya me a nûjen. Ji xwe wekî dî jî şaş e ku meriv behs bike. Yanî em ji xwe nûjenbûn û an jî ev modernîzma ku behs dikin çi ye? Her tişt li ser tevna a kevn ava dibe. Yanî kevirik heye, meriv jî tê kevirekê xwe yê piçûçûk datîne serî, meriv wê ava dike, bes li ser kevirê mayî. Nexwe wekî dî çênabe. Û mesela ez bi xwe wek min gava dî jî gotî ez bi çîrokên diya xwe mezin bûme. Ez deh sal e dinivîsînim, tiştê nû dinivîsînim û pir tey xwendevan meraq jî dikim bi rastî nivîsînim min. Lê ez dixwazim di vir de bêjim, ez pêşî destê diya xwe maçî dikim heta Sêrtê û pir spasiya wê dikim ku wê van çîrokan ez mezin kirime. Silav û rêzî me jî rastî ji tey ji Navenda Çanda Sêrtê ji taytilê me de derbas dibe. Hem Cizîrê hem Amedê hem Sêrtê hem Îzmirê evan Wanê malê dengbêja ava bûne. Ji bo me ev kişandine dengê te hîn bişanî te nebe ez em sibê Belê ez ez ji ber wê kê min got yanî ew mesele çîrokên diya min û çîrokên gelerî ên ku min dixwendine yanî ev malikên rihê min ez bêjim hine kirine û tiştên ku min nû nivîsandine li ser wan e yani niha ez dema çîrokekî nû dinivîsînim Kek Şemdîn tevneka wê heye bes ew tevin xwe ji tevna çîrokên kevin destanên kevin digire. Dema ez behsa dema ez tiştekî pir nû binivîsînim ez dema behsa Kafka jî bikim Borges jî bikim çênabe divê ez çîroka kuço kuço bizanibim. Da ku ez bizan behsa tiştî nû bikim. Da ku ez ez divê bizan kêm zêde metranîsa kî ye? Ji ku hatiye? Yanî ev ne tenê ji bo nivîsan nivîsevaniyê wisan e, ne tenê ji bo nivîsê wisan e. Yanî ji bo tiyatroyê wisan e, ji bo siyasetê jî wisan e. Bi taybetî siyasetmedarek van destana nizanibe. Ev dek û dolabên tê de hatine çûne leyîstik û hîle û mêrxasî û ciwamêrî û û eşq û çi û xapandin van nizanibe, nikare siyaseteka nûjen jî bi amin nikare biafirîne, nikare deyne ser sehneya Amedê.